Kesên ku ji ber teşqele û gelemşeya Sûrî koçî Tirkiyeyê kirine li van kombajaran hatine bi cî. Pêşangeha Mîrasa Pîroz yanî Pêşangeha Mushafên Qurana Kerîm li Medreseya Zîncîriyê ya Tenişt. Ez çû yanê nana qezencî dikim. Şev roj şev hebe. Ez heft meha heşt meha mal zirû dikim. Roj baş zarokna. Roj baş mamoste. Çawa? Vegerin duruma wan nîne bêne xanî çêkin. Mesele Tirkiyê li Îzmîrê. Bernameya Dengê Sibê nava heftê her roj bi nûçeyên herî dawî dibe mêvanê mala we û we ji Tirkiye û cîhanê agahdar dike. Dema ûn di xewê de ne li welatê me û li herêmê çi qewimiye ji ser bernameya Dengê Sibê hîn bibin. Ji xeberên siyasetê bigirin heta rojeva payîtextê, ji werzîşê bigirin heta rewşa hewayê hemû tiştên ku hûn meraq dikin di bernameya Dengê Sibê de tê ser ekranê.